هون دبینن اف در باجار ادلبه باجار مرن و ماینه جبو حکومت سوریه اف باجار جبر شر بسالان gelekî وستا و wêran xuya dike ادی kesek naxwaze li wî bajarî bimîne her kes dixwaze jê bireve bajarê Idlibê navenda parêzgehê ye li bakurê Sûriye Idlib ji sala 2011 ve dibin destê çekdarên Cebhet El Nusre de ye ku ji aliyê UN ve weke rêxistineke terorîst hatiye binavkirin ku mala xelîfeyê DAIŞê Ebubekir Bexdadî jî li wê derê bû her li wê derê jî hate kuştin Idlib 6 kilometrî dûrê Helebê ye gelekî jî nêzîkî sînorê Tirkiye her wiha li ser sînorê bajarê Efrînê ye li Rojavayê Kurdistanê û di Idlibê re rêya ku diçe Laziqiyê û Deryaya Spî heta bi Şamê paytexta Sûriyê derbas dibe 330 kilometrî jî dûrî Şamê ye ji xwe re bibînin di sala 2011 da li Idlibê şer dest pê kir di navbera artêşa Sûriyê û çekdaran da ku nav li xwe dikin opozisyon her ku çû şer giran bû heta ku gihîşte nava kolanên bajêr û wêrankirina wî bajarî dest pê kir êdî tiştek bi navê aramî û rihetî li Idlibê nema di dawiya 2019 da di meha 12 da artêşa Sûrî û balafirên Rûsya êdî biryara xwe ya dawîstandin ku Idlibê ji destê çekdarên Cebhet El Nusre derxînin û vegerînin bin kontrola hikûmeta Sûrî û berikê ji bin lingê Tirkiye bikişînin sîlaha herî mezin di destê Tirkiye de jî li Sûriyê Idlibê ji ber vê yekê bedel çi dibe bila bibe Ankara naxwaze Idlib vegere bin kontrola Şamê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan eşkere dibêje eger hêzên Sûrî ve nekişin ew ê di şevekê de û ji nişkê ve êrişî Idlibê bikin lê Rusya eşkere dibêje bila Tirkiye xewnan nebîne û li êrişê nefikire İran jî nerazî ye Serokê Îranê Hesen Ruhanî jî bi zimanekî dîplomatîk got Tirkiye rêkeftina Sûçî bin pê dike û dirûtî dike her wiha rêya navdewletî M5 jî xiste bin kontrola xwe ku rêyeke gelekî stratejîk e êdî rêya ku ji Helebê diçe Şamê bi temamî kete bin destê hikûmetê beşekî mezin ji rêya M4 Rodko jî niha dibin destê hikûmeta Sûrî de ye li aliyê meydanê jî şer berdewam e hêzên hikûmeta Sûrî roj bi roj pêş ve diçin û cih li çekdarên Cebhet El Nusre teng dikin Sûriyê piraniya gundewarê Helebê jî xistiye bin kontrola xwe û balafirxaneya navdewletî ya Helebê jî piştî 7 salan dest bi geştên ezmanî kir geşta yekem jî ji bo Şamê bû operasyonên Sûriyê tu nemane bigihên navenda bajarê Idlibê li gelek cîhan jî alên Tirkiye û alên Sûriyê li hemberî hev têne çikandin ev pêşketin hemû bi piştgiriya Rûsya têkirin li Idlibê milyonek û 300,000 koçberên navxwe hene ihtimaleke mezin heye ku piraniya wan birevin Tirkiye UN jî Neteweyên Yekbûyî dibêje di encama şer de li Idlibê zêdetirî 300,000 kes hatine kuştin 900,000 kes koçber bûne kesên ku herî zêde ziyan dîtine jî bêguman zarok Idlib di nava karesateke gelekî mezin de ye tê dîtin lê civaka navdewletî dike nake nikare çareseriyekê bibîne min gotibû Idlib ji bo Sûriyê man û neman e dibe ku çarenivîsa serokê Sûriyê Beşar el Esed jî pêşeroja hikûmeta Sûriyê jî Idlib diyar bike ji ber vê yekê jî bi her awahî Sûrî hew dide Idlibê ji bin destê çekdaran û ji bin kontrola Tirkiye derxîne serokê Rûsya Vladimir Putin û wezîrê derveyê Rûsya Lavrov tekkez dikin û dibêjin divê hemû axa Sûriyê bikeve bin kontrola desthilatdariya Şamê ihtimaleke mezin jî heye piştî Idlibê dora Efrînê were